Rêz û silav bînerên hêja û xweştivî bînerên kinalê Badînan Sat ev ez nojdarê derûnî Salim Hekîm hînê bi rêz carek dî geşt neyê li gel hilatina xelekekê nû ji bernamê Omêd. Bernamê Omêd bernameyekî derûnî ye û civakî ye û taybet e bo geşepêdana rewşenbîriya derûnî. Bînerên hêja hîn şên peywendiyê li gel me bikin gel vê hêla telefonê 0750 854 35 18 ez ê dubare kim ev e 0750 854 35 18. Bînerên hêja babetê me yê vê xelekê di li ser dahênanê bit û çawaniya geşekirina wê li dev qotabî ji layê mamostay û semyanê twî ve. Her wesa bînerên hêja bi navê hewa ez bi xêr hatina mêvanê we hêja dikim. Ew ji mamosta Doktor Alan Cemîl Îbrahîm, mamostayê Zankoya Duhok, Skola Perwerdê û Derûnnasî. Mamosta tu gelek bi xêr hatê ser çav. Zor spas, gelek memnûn mamosta bo mêvandariya we bo vî bernamecî û destxweşî li hewe dikem bo ev bernamecî fe'len cihê xwe di nav xelkekî de dîtiye ve bo maweyê du sala ye û spasiya kanalê Badînan Sa dikem û bi taybetî bernameyê Umêd û bi taybetî rêzdar Doktor Salim. Serçav e Doktor. Doktor wekî me gotî di pêşekê de babetê me dê evro ser dahênanê bit anku aferandinê wekî yan îbdaê. Em dê ser vê axivî babetê me de ser vî babetî bit. Dahênan çi ye gelo dahênan çi ye û ev peyve ji kî ve hatiye û çi ramana digehîne? Belê. Sebaret dahênanê peyveka yanî ne ku ya nîye ku şinî hatiye di gorapana perwerdeyî de, gorapana deronî de an di gorapana dibêjin jiyanê bi şêweyê giştî de. Peyveke her bi neretê bo latînî zivrîtin ke em bi îngilîzî seh bikeyne creative an creativity ya ji creation hatî ke ew ji bi xelq û îbda û tiştekî nî yanî vedîtineka nî. Ev xelq û îbdaa jî ti canibê ptîkarî ji te destî wan ev tişte tu ji gelek tişta tu bi derbixî yan ji çinehiyê. Yanî ke wate heker dahêna bîtin tu ji hindek tişta te hebîtin tu hindek saxletit wana tu biguherî da ku tiştekî nîtir jê bi derbixî yan tu tiştekî nîtir ke îhtîmal e ekîd xizmeta meselen mirovatî de bîtin wekî ev pêşveçûn û dahênanê tu kem bînt hemî buwara de taybet teknolojiyayê pêşveçûna jiyanê û ev şoreşa zanyariyê ewa nûke li gorapana me peyda bû. Ke wate ya ji niyatiya hatî, tiştekî nî bîtin, neyê berniyaz bît, neyê aşkira bîtin dev xelkekî, ne ew bîtin ew ê ku rojane em teamul digel de dikin. Belê, şikilê rotîn we înema bizabit kesr il me'lûfe bi nisbet il Gelo doktor hindek gîrêman hene, hindek bîrdoz hene ku taybet in ser vî babetê dahênanê û heke hebin bo me behsê wan girêmanaya bike û her wisa navê wan zanaya, wan zana her yekekê boçûna wî çawa bê li ser vî babetê ku em bêjin ê dahênan yan aferandin. Belê doktor. Eke em vê sehkeyînê em di nazareka felsefî wergirîn yanî her ser wextê Aflatûn û Aristoyî ev nazara hebû ke ewana sehdkira fennana yanî ke fennan ke mubde yanî hindî ke Aflatûn bo sehdkira fennanî ke însaneke mubde e bes ev îbdaa wî ji kî re têt min el quwa el xaricîye min el îlham el xaricî têtin. Ev e nazara Aflatonî bû. Hindî ke Aristo bû ke êk ji telebit Aflatonî bû. Aristoyê digotî nexêr. Gotî îbda û dahênana ya hunermendî ji sirûştî têtin. Ku ewî hemî tişt bo sirûştî zivrand bû. Li ser vê çendê ev nazara felsefî ku yanî derûnnasî jî êk ji beşên felsefê bûn heta li sala li qernê nazdeh jêk vebûyîn. Piştî hingî gelek zanayê dîtir me yê teyîn yê me yê derûnnasî ku tonûke yanî di vî biwarî de gelek şirovekar in yê ser bîrdozê di wan a çend êk ji wan a mesela me ya heye ya giring ya şîkariya derûnî em bijîn tehlîl nefsî ya Freudî Sigmund Freudî. Freud bêjtin her her diyardeka dahênanê hebîtin. Reşmal wê anku cudorê wê bû mekbûtat zivrîtin. Ew mekbûtat ev xwe heta ji biçîkatî li gel însanê re dibîtin û heta. Yanî eqlê ne hoşdar wekî me hey eqlê hoşdar û ne hoşdar. Belê. Yanî we'î û lawe'î. El we'î we lawe'î. Li vê rê ew girê dete bi xerayîze ve, xerîzet el heyat we xerîzet el cins we xerîzet el edwan. Fe bi nezra wî wextê însan neşitin Evan heqayiqa fil alem el mewcûd bi şekl el metlûb tehqîq biketin, tehwîl ketin bo hindek mecalat dîtir. Bi şêweyekî tir ku îbdaa ji derdikevîtin. Bibîne tesamî. بالضبط ظاهرة التسامي. Ê dîme hey dîsan her tekîden bu tehlîl nefs. Doktor em ser Freudî Freud yanî min berê xwe daye Freud yanî hizrê tu gele negatîf in beramberî hunermend yanî dibêj mirovekî ne waqiî ye neşêtin yanî xwe bi guncîn te li gel waqiî lewma te revite çi te unconsciousî de yan ku çi te aqilê xwe yê yê nehoşdar de. Serahet Cenab te jî pê gelek agahdar e, gelek yanî şîkariyên deroniyê te heyîne û tefsîratê te heyîn ku meselê deronî. Nisbet nazariya ya Freudî tehlîl nefsî ew saet ketê ke her tiştekê nehête îcba kirinê ku tijî kirinê, têr kirinê. Ev e dibite yanî hacetek nehatiye îcba kirinê dibite zimnê mekbûta de da. Îhtîmala yanî borîna demî. Yani tiştên nixamtî qesda te ku mekbûta tiştên nixamtî ye. Tiştê nixamtî ev ê ku na na derkevîtin. Na derkevîtin ji ber ewan kesayetiyê te her ewî destnîşan kirîn. Yan wan hêzê te ji derve yê te civakî qêmê te ji derve qebîl nakin. Belê ha ev em dibêjinê yanî super ego îhtîmala tesîrê li ser ketin nahêlîtin bi derkevîtin. Fe ji ber vê çendê ew saet ketê wextê di jiyana rojane de ew neşê di vana tehqîq biketin. Bi şêweyekî giştî di rabe çi li ketin dê veguhêzte. Wî bingehî. Bele zivirte yanî wî bingehî û di bi şêweyekî dîtir darêjtin nefs lewma. Şêweyekî darêjit ku civak jê razî bit. Çavê civakê de meqbûl bit û maqîl bit. Bele yanî dakokî bo axiftina cenabê te ke ew dibêjtin hunermend hemî Bsura me tnesaxin mirovê tneyê tebîî ne. Trevin iş waqiî. Trevin iş waqiî ew mekbûta tu dixwe em nixamtiyê dixwe bi rêka meselen strana xwe, hunerê xwe, şêwekarî, şêwekar bîtin, hozan nivîs bîtin, muzîkjen bîtin, strangotin bîtin her canibekê diyê hunerî ew vî lanî sehb diketê ke eve dibêjtin eve canibê Yê nikam anku nixaftiyê wê. Yanî xerîzî îş baed ketin. Li vê re. Eve Freud bû. Eve Freud. Taban her tekîden bo Freudî me hey Gustav Jung jî ew jî dîsan la yanî zivrîntin bo nehûşdariya ya takî ya kesê yanî la şuur el ferdî wel cem'î ke gelek tişt diteyn ji bîê tesîrê li ser însanê dikin. û ew teşbîheke gelek canî heye diştin wextê wekî la şuur yanî ferdî we cem'î çawa ye? La şuur ferdî ew teşbîh diketin çiyayekê yê cemedê ye yê di avê de. Befrê di avê de. Di avê de belê befrê. Layenê yê kêm yê derkeftî em bêjinê belê la şuur el ferdî bes la şuur el cem'î bara Ew mezin e di bin avê de. Yê di bin avê de û ew tesîr. Mana ye ku em yanî yê dahêner hebe daîma ji civakê wergirit. Hewl dikit ku Civakê qaneh kitin û bi şêweyekê ku ew jî pê bêt berniyazkirinê. Belê. Ev e çenda cenabê te behs li kir nazariya em dibêjin ya zanyariyan ku ya zanînê ya merîfî tekîd li ser hindê kir ku bi rêka muktesebat dibî ev van tişta em werdigirîn û em îstîfade jê dikin ku di gelek prosesa de diborîtin wekî her biyacê behs li diketin yek ji wan prosesa em dibêjin temsîl yanî wergirtina wê û tenzîma wê tekeyufa wê muwaema wê Ev van melûmata ke ev e ji ji wan bîrdozaya dîsan behs lê kiribû. Kewate ev tiştê nîka em werdigîn yanî ew mûthîratê teyn, ev serincdanerê teyn ev ê di nav di jîngehê de bi rêka hindek yanî prosesên yê dijêrî ku ev melûme têtek ev pêzanî têtek tîsab kirinê we tête termîz kirinê we tête şifre kirinê bes Li demekê pêdivî û bi rêka hindek bangewaziyên taybet tête mifa jêwergirtinê bo helwîstekê nîtir. Dîm zanayek dî jî kehî ku hizir dikit ku ev dahênera mirovî ku tişî derê dixidinî hestkirina mirovî bi kêmasiya mirovî ye. Ew kî zane wisa? Ew Albert e dibêjim. Belê Adler Albert Adler ew jî yanî behs diketin yanî şuur bi neqs yanî hest bi kêmasî kirinê belê e. Yanî rêka durist ew e yanî ku mirov hest biket mirovî kêmasiyeka heye. Belê ew wî canî. Bizan mirov yanî rêk mirovî zanî kêmasiya mirovî çi ye û mirov dê zanet ku dê çawa wan kêmasiya rast kite ve yan dê tijî kitin û xwe bi ser êxetin. Belê. Ew jî ev cenawekî te cenabê te amaje pê dayî wî behs lê kirî ku der encamê hest bi kêmasîkirinê an nebarî bi xwebûnê tewîdayê bi tiştekî dî biketin ku bi xelkekî diyar biketin ku fe'len ez yê heyî me û ez yê mewcûd im û ez şêm dahênanê bikem ez şêm ev e berhemê min e ev ê hin bînin li ber çavê te xwe bide te niyasîn. Belê. Her dîsan ji wan bîrdozên gelek gelek yanî tefsîreka ciwan daye dahênanê ya zanayê Emrîkî ya Jill Fordî ye ku ewî bi şêweyekê em bijîne bîrdoza ya jêrî an ku nazariya el eqlî ye. Ewî dibêjtin ev prosese. Sê emeliyata pêk têtin yanî بالضبط teşbîh diketin input, process û output. Yanî inputê te ev mudxelatê te de ew bijînê el emeliyat efwan ka çi wergirtiye. Ew jî ya bi çi ve girêdayê ya bi zakirê ve girêdayê yanî zakireka bi hêz bîtin û ew pêzayînê têne wergirtinê dirust bêhne em bijînê xezinkirinê. Da ku dirust bihête xezinkirinê jî ev e jî pêdivî bi hindê ye ku şifreka dirust tu bideye tu bizanî Dirist e teamula digel de kirîn. Bizabit em teşbîh keyn bi kompûterî wextê heke em melefekî çêbikeyn û em çi navane deynê di xezinketin be di kompûterî de bes wextê em bihên bizivirînîn gelek zehmetê tê de veyn çikî me çi termîz an çi nav me nedaynê. Rêkxistinekê bêxitê. Belê. Nefs jî nisbet demaxê eve jî êk ji wan mişkîla ye yanî ew çi dibêjtin eger dirust bihête termîzkirinê û şifrekirinê ke canibê dîsan yê merîfî em di behs lê keyne ve ku Hindek îftîrazat yê teyn û teqrîben yanî bûyne heqîqetek jî ku mêşkê mirovî wekî davin tevempîrkê ne, şebeke enkebûtî ye. Her melûmeker pêzanînekê piyadîtir ve girê daye. Bes ev mirovê dahêner ew e, dizayntin çawa dê îstîfade ji vana ketin bi rêka ewan îlaqata û gelek beramicê teyn heker Derfeta wan behs lê bikin ka di çawa hête tenmiyekirinê û çawa hête baslêkirinê. Ew boçûna wî dibêjtin her însanekî yê sewî, yê adî, dirist, yê normal 180 fakter û şiyanê dijêriyê teyne. Yani sed û mîya themanîne qudra eqlî ye. 150 ji wana dibêjtin zekaî ne, yanî di bîr tîjî ne. 30 ji wana yê îbdaî ne ku dahênarê ne. Û ev çend e def hemî însanayê teyîn, def hemî mirovayê teyîn. Bes dimîtin li ser hindê ka çawa dihête rahênandan, çawa dihête îstixlalkirin, çawa dihête cêbecêkirin, çawa dihête tenfîzkirinê. Aha ev e ya muhîm e ku ev em dibîjinê ev ciyawaziyên takî di navbera mecmuaka kesan de berçav werdigirîtin. Belê. Belê doktor em kem bên ser pisyarek de em bêjin hizirkerê dahêner kî ye û sexletê wî çi ne û sîfatê wî çi ne? Em dê çawa zanîn? Hizirkerê dahêner bi şêweyekî gelek kurt ew tişt e, ew kes e, ew ê tiştekî tinî dertînît an vedîtin yanî ku îktîşaf diketin. Şikenî deredixit. Şikenî vija ev e yan ji gelek tişta bîtin şêb derbixîtin yanî meselen jimareka lapara li ber destit wî wereqet adî ne ew şitin evan lapara hindek Kiryara tê de biket ku tiştekî jê bi derbixîtin yan elektroniyata cîhazeke dî jê bi derbixîtin. Gelek me hebûn yanî ez xwe niyasim ecîzet elektronî meselen wekî radyoya vana hindek partet wê de jê veketin û da zilek zêde ketin da cîhazeke dîtir jê derixîtin. Belê. Ev em bijîn serinc bîtin. Serinc rakêş bîtin tiştekî nî bîtin. Kesê hizire tê de nekiribîtin. Kesê hizire tê de nekiribîtin. Îhtimala ew alafe ji li wê re bîn kesê Hizir nedike ku dê kêr ên. Belê, ebeden kes ew hizir nedike. Gelek cara yanî gelek ev dewletên pêşkeftî dixwastin di mesani'et wan de ku embaret wan e mezin de ewan hindek program pêşwexit yanî theorî dida wan piştî dikire praktîk ku di çawa em di îstîfadê ji van tiştê stok bikin ku tiştekî nîtir ji derbixîn. Belê, ewana bînin hindek saxletê wana biguherin û nîşen bikin tiştekî nîtir ji derbixin. Yanî bîma me'na ev her xesaîran e bes nefs el weqt jî îstîfade jî bihte kirinê. Hûn de car ji xeletiyet xelkê tiştê gorînekê vê xitê meselen çend pêngaveke êkê berî wî çûy tiştekê bike tu negehişte çi encama ew şêt ji wan xeletiya jî. Belê. Ev e êkiş wan saxleta ku nika dibû. Cenabê te û bîne re behs dikeyn ku hizirkerê dahêner çar saxlet yanî em dê behs dikeyn. Yek ji wana saxletet em dê bêjîn yê deronî, saxletet mirovayetî, saxletet kiryarî û bi nefs el weqet saxletet em dê bêjîn yê komelatî yan jêrî digel de. Hindî ke saxletet yê jêrî ne û yê komelatî ne ke divêtin yanî ew mirovê dahêner keseke daîmen Heza tiştiniyê hey, heza ji rotînî bi derkevîtin, sebriya hey, yê bi tehemil e. Daîmen tiştê qebîl nake tiştî yanî mucerred bi dîtina êkê werbigirîtin. Ew dîvçûnekê dike. Ev dîvçûnek belê yanî dîvçûnê diketin. Hez ke daîmen tiştinî tir bîtin. Însanekî roşenbîr e. Çunkî em bo jî dibêjin roşenbîr e. Roşenbîr yanî gelek pêzanînê teyîn. Ev pêzanînê di wî di wî biwarê de ku ew dişêtin dahênan tê de bike di gel harîkariyayî ketin. Xasan eger me gotî ew dê. Îstîfade ji wan tişta ketin ev ê di kul defwî heyn yanî di rabirdûyê wî de anku ew pêzayînê hatîne komvekirin bo seranserî ku ew mawê li tê de jîtin. Dîsan ji layê deronî ve yanî kesanekê ekîd bawerî bi xwe hebîtin, kesaneke daymenî geşbîn e, kesaneke daymen li niyatiyê digertin, kesaneke daymen hez diketin tiştekê nî îzafe biketin, xizmeta xwe biketin û xizmeta xelkekê dîtir jî biketin. Ji layê praktîkî ve miroveke ev hizir serî wî de ekser bi cih tînîtin ne ku bes têltin hizir û hîvî û umêd di serî de wekî cenabê te jî pê agehdar e yanî eger ewan hizira em nedarêjine ser laperê rojane nêzîkî 6000 hizira bi me têtin ev hizira yanî di navbeyna yê selbî wî îcabî û muteferîq e fe ev di girêdayî bi canibî îbdaî ve heke bêhne nivîsandin dê gelek gelek baştir bin. Bi nefsil weqt jî di nayên komelatî jî ve şiyanê di xwe guncandinê gelek li defeyn digel helwîstekî nî şiyanê di peywendîkirinê bahra pitir ev kese yê em dibêjîn guhder e yanî heza guhdanê pitir ye ji axiftinê heye yanî munsit ceyid ev e jî sifateka gelek geleke muhîm e û nuqteka diyê gelek gelek muhîm ku em di behs dikeyn hez diketin ev ê beramber metha wî biket yanî pesna wî biketin destxweşiyê lê biketin çunkî ew dibîntin yanî ev e tişteke yê kirî pêdivî bi destxweşiyê elel eqel lê bihête kirinê em dibêjin tezîzeka yanî ya lafzî bidetê. Her wisa bêumêd jî nabin yanî ke çend destketin bi dest nekeve bêumêdî jî vê wana nebitin yanî her dem bi umêd in û Baweriya hey ku dê digihin enî encamê dixwe. Ekî doktor, ekî me keş amaje ji pê day, ke keş saxletin deronî divêtin bawerî bi xwe hebîtin, wextê bawerî bi xwe hebîtin ekîd bê umêdin daîmen yanî ekî dibêjin ruha teheddiya li dev hey çend asteng kevne tirêka wî de ew daîmen dil hilûla gerîtin ne ku dê xwe kete ixsîrê ewan astenga an ewan hizretî negatîf ku tesîrê li ser bikin. Min nimûneyek dît kitêbê de dibêjit yanî mirovê avaker bitin û dahêner bit. Yanî wek mirovekî biçitin ser deryayê û berê xwe de digemiya. Ne bes berê xwe de digemiye û berê xwe de diavê û hizira derbasbînê bikit. Pêtiviya yanî ke dê çawa siyar bit û dê çawa ajot û dê derbas bit. Yanî ev nimûna hanê wekî dîf axiftina te çit yanî vê karekê bikit. Ne bes hizirvan bit vê kar jî li gel hebitin. Doktor 100% gel axivina cenab. Belê. Em dên ser pêkhatinê tên hizirkirina hizirkirina dahêner pêkhatê wê çi ne? Me gelek pêkhatê tên teqrîben 5 çît hatine destnîşan kirinê. Zana Torrance amaja pê dayê xastan bi layê qutabî ve ku ev çende bêhne geşekirinê li def wana. Ji wana me hey talaqa yanî rehwanî rehwanîya wî dî û el asala yanî niyatî êka dî me ya hey el hesasîye lîl muşkîlat yanî hestiyarî beramber belê arêşa êka dî me ya hey mironet êk ji wan yanî flexibility êk ji wan Saxletet gelek gelek giring e bi huzirkerê dahêner. Eke em bên sehkeyne talaqa yanî rehwanî. Talaqa bi canibê talaqet el kelîmat yanî rehwaniya peyva ya girêday. Peyva bêjitin. Şêd jimareka zora peyva bêjitin. Yanî bo nimûne bêjitê mesela bi herfa mîmê dest pê dike û di mayke wê mîm bit geleka bîne mesela. Ev e cûre em bijne rehwaniya em bijne tedaî, tedaî el hurr yanî sernefsî selîqe bitin nexmê bitin. Me hey talaqa el kîtabîye yanî ya his jimareka zora yanî ya nivîsînê şêwanê. Talaqa el fikrîye ji me ya hey yanî rehwaniya hizrê. Em dihêne ser. Yanî ku bi lez van tişta derbêxitin. Bele. Yanî fêr kînî ku bi lez biaxivin. Bele. Ez di behsî vana kem doktor Oşnîka ez ê teşbîh kem bi çawaniya pîvana ev ê hizirkirina dayene ji layê Toransî ve ku êkiş wan pîverê cîhanî nav heta nike têne bikarînandinê bo vî biwarî. Me hey asala yani niyatî kewate em dibêjin el cidde ew el hedathe ew şey el hedîth yani tiştekî bîtin ne me'lûf bîtin belê belê ne ku tiştekî me'lûf bîtin ku hevalet wî behs lê kiribîn em dibêjin qutabî di polê de yan yekî bas lê kiribîtin tiştekî gelekî nî bîtin. Mironet Flexibility ev e jî de nermatî em dibêjin an ku şiyanet guhartina hizrê li dîf helwîstê ku rît detin. Yanî hindek heyn ev hizirkerê adî em dibêjîn yê normal ew şiyan nînin di ser êk curê hizirê de çitin. Ama req li ser hizirekî ye qebîl nakin çi hizirê tê. Na wergirîtin bes yê dahêner werdigirîtin. Yê dahêner li dîf mewqifê xwe Yanî wek avê tu bike tu çi di av de wî şiklî wergirêt. Belê diktor. Me hey el hesasiye li muşkîlat anku hestiyarî beramberî arêşa ke eve ev kesê ev şiyane li dev hebîtin pitir yê Yê hestiyara beramber ev rîdanit çê dibin, ev muthîratit ev id bîê dayê te hîn. Yanî. Hest pê bike. Belê ev mulahef qewî eyn serejdarerekê yê bihêz e ku ev wan tişta wergirtin. El îzafe anku îzafe tefasîl yanî tiştekê hebîtin tu hindek bavê ser da ku baştir lê bêtin. Kêmasiya tijî ket. Tijî diketin. Torrance hat ewî pîverek hebû digotin suret el alfaz wel eşkal. Yanî pîverek bû ji du beşa pêk hatibû. Pîverê yê yê em dibêjin yê lafzî yê zarekî belê mecmueka îxtîbarat fer'î bûn û dîv demiyekî cenabê te amaje pê dayî. Dem yê giring e li vê re. Ka tu di vî demê destnîşan kirî de tu dişê çend hizra li dîv wan helwêsta teban mecmueka îxtîbaratan e belê. Û dîsa nefs jî ku canibê an ku pîverê an ku parta ya Ya wêneyî em dibêjîn me jimareka wênan e tu di tefsîrê de ye navnîşana van tişta tu dide ye. Fe li vêrê Torrance çi dibêjtin ku ewî gelek giringiya pê daye. Li vêrê dibêjtin heta di nav dahênara bi xwe jî de ciyawaziyên takî hene. Hindekî teyên rêja dahênana wan gelek ya bilind e hindekî teyên rêja dahênana wan a nizimtir e wiha keda li vê îxtîbarê diyar bîtin li dîf wî demê destnîşan kirî. Belê. Em ê pirsarek dibêjîn aya dahênanê peywendî bi hindek babetê dî ve hene wek meselen em dibêjîn bîr bîrtîjî an ku zekayê ve an dest înana tişt bi dest xwe ve îna bi tehsîl dîrasî ve yan hizra rexneyî ve heye û çawa? Belê. Bi heqet dahênan ke yek ji wan me gotî zarava ye bi ku digel jiyana me ya rojane de û çi dibîtin pişê yanî bi rêjeyên cuda cuda her kesekê ji me dahênanê di jiyana xwe de biketin çê bî pê nehesît jî. Bes ev çend zaravên cenabê te amaje pê de gelek gelek giring in. Heke em bên sehkeyîna bîrtî jiyan ku zekayê. Gelek zanayê teng li vêrê mixtelif bûn yanî ciyawaz bûn bîr û boçûna de. Hindek dibêjin peywendiyeka ekser ya pêkve heye yanî dahênanê û bîrtîjiyê pêkve heye. Hindek dibêjin nexêr tu tişt ji yek cuda ne. Li derencamê ku vekulînek hate kirinê li Harvard û li Emrîka ku diyar bû ku Bîrtîjî ya giring e bo dahênanê, bes dahênan ne ya giring e bo bîrtîjiyê. Yanî leyse bî zarûre tu mirovekê eger tu yê zekî bî tu di nefsil weqtî dahêner bî. Û nefs jî ne manayê ew e tu mirovekê dahêner bî tu mirovekê tu yê zekî jî. Belê. Bes. Ku dahênan hemî kes şêt bikit. Belê hemî. Ne bes hema bo mirovê zîrek e. Belê. Hemî cewaniba de. Serekek layekê de bi xwe girit. Belê herekî layekî. Em dibêjin barabtir canibê zekayê yanî êk êk reka heye li ser çîtin ku bi destveînana pêzayîna û palpiştkirina evê ya bîrtîjiyê bi warê kar diketin ke qutabiye bi destveînana wî. Bes canibê dahênayê nexêr gelek canib dîtir xwe vedigirîtin û dîf wan bîr duzit evê me behs lê kirîn çi dibîtin gelek tişt wele bikin fakter wele bikin ku ew dahênanê biketin nek bo bîrtîjiyê bizivirîtin. Ev e sebaret bîrtîjiyê ke çi peywendiya êkser pêk ve nîne yanî ne ku geleka giring e heker yê bîrtîj bîtin yê mubdî jî bîtin dahêner bîtin. Nisbet astê bi destveînanê jî dîsan nes yanî em dibêjin tehsîl dîrasî. Bi serahet ev e du xala ez dê bas lê kem. Xala êkê nisbet Programet me yê dixwendinê ka dakokî li ser çi dikin? Yanî ev menhecet me yê dixwendinê ka li ser çi rêbaza menhecê hatiye danandinê. Wekî em dizanî barabtir ku menhecet me nûke em dibêjîn Herêma Kurdistana Iraqê li ser rêbaza ya mewsûî akadîmî ku tekîd li canibê merîfî diketin. Fe canibê merîfî me du şeş misteweyat yê teyîn. Yanî şeş ast me teyîn. Sê astet êke em bijîn astên hizirkirina nizm we sê astên dî em bijîn astên hizirkirina bilind. Ev astên hizirkirina bilind dîsan ew dibiştin canibê dahênanê û canibê rexneyî û canibê helsengandina dirist bi xwe vedigirîtin. Fe li vê re heker bi diristahî bihête cêbecêkirinê û bihête xwendinê û ev çemk û. Zarav û pêzayînê yê pertokê bi dirust bêhne veguhastinê, ekîd dihête geşekirinê û ekîd di peywendî di bi canibê astê bi destveînanê hevîtin. Lê mixabin ya me serincdayî û em nuke em dibînîn yanî dorhêlê me yê nuke de ke bihara pitir û bi rêjeyeka gelek mezin di dakokî li ser astên hizirkirina nizim diden ku ew jî ya girêdaye bi bîrînanê ve û bi têgehiştinê û praktîkkirinê ve yanî em cîne tetbîq. Ev sê ast e. Kewate heker em dirist bi cih bînîn û bi kar bînîn ekîd peywendiyeka digel dayî. Bes eger em dirist bi cih neînîn çi peywendî pê de nebe çunkî astên dîtir ya girêdaye tu tiştekî ji ber bikey û li dîv şiyan xwe tê bigehî û li derencamê çendî tu şê praktîk bikey yanî mesela ku em dibîjîn ya mubarmece. Ev hep nisbet astê bi dest veînanê. Bo hizirkirina rexneyî Bi heman şêwe gelek dibêjin wechan li umle wahîde. Yanî heke dibêje te hizirkerekê dayêner te hebîtin, divê te hizirkerekê rexnehî jî fî nefs el weqt hebîtin. Çunkî dahênan ji du tişta pêk dihêtin. Êk, tu tiştekê nî tu bi der bixî ku neyê me'lûf bîtin ev e canibê dahênanê bîtin. Ya dîtir, her dîsan ev tiştên te heyîn mecmueka bedaîlane, mecmueka gorawo û çareseriyane, tu evana tu pişkinînî tu li ser dikey û tu dihilbijêrî û tu dihelsengînî, ev e ji te layê hizirkirina ya rexneyî. Kewate peywendiyeka mukum ya pêk ve hey. Her kesekê dahêner bîtin, dişêtin hizirkereke rexneyî jî bîtin, lê bi mercekî heger nezanîtin ku ev e hizirkerê rexneyî ye jî, Dişêtin xwe perwerde biketin û xwe fêr biketin di çawa geşe ketin. Belê. Mamosta pirsyara me ya dumahîkê çikî wextê me ji ber dumahîkê çit çawa dê jîngeheke harîkar bo dahênanê di polê de pola xwandinê de berhevkî? Sebaret vê pirsyara pirsyareke gelek gelek giring e ku ev rûke em jî hizarestiyê de dijîn û çerxê 21 û çerxê pêzanîna û û em dibijîn înfîcara merifî eva çê dibîtin û em dibînin ev pêşhatin ev ê welatên pêşkeftî bi dest xwe ve diînin ekîd ne bi wan rêkane ke ew ê nuke il gorapana me ya perwerdeyî de heyn ke bi rêka tenha jiberkirinê bîtin û tenha pêzanîna werbigrîtin û bi zivirîntin wek xwe lêk nezivirîntin. Fe il vê re Pêdivî ye jimareka pêngava bêhnekirinê. Ev pêngave jî dîsan girêdayî bin ser astê dibêjin Wezareta Perwerdê û berî Wezareta Perwerdê jî ka hêvî û umêdên komelgehî çi ne? Yanî em dibêjin armancên komelgehî çi ne bo evî zarokî ku bo mawê 20 sal dî 30 sal dî çi divê jê bi der bixîtin? Kewate em dibînîn nemûzeca, em ê nimûne dibînîn, nimûne yê welatên pêşkeftî ku ev pêşveçûna wan ew e bara pitir girîngî dane bi dahênanê û bi mirovê dahêner. Lewra em dihên li destpêkê divêtin sîstemê xwendinê bi şêweyekî dî bihte danandinê. Her bilawekî xwe bîtin yanî ne ku em dibîjîn me kêmasî li ser babetê xwendinê heye yanî ku mihtewa il madde nexêr. Bes Mifawergirtin ji rêkên nî yên xwendinê û bikarînana wê û berhevkirina jîngehê yê taybet. Yanî bo nimûne ev rûkedvêtin ev înfîtaha me hebîtin li ser ev welatên Ewropî yanî em biçîn em tecrûba wa em werbigirîn bes tecrûba wa ne ku bi kamilîya we hezafîrî hew em bînîn weyna me ew layanî ew ê xizmeta me biketin. Pêdiviyên me. Pêdiviyên me. Li vê re em dihên yanî bi şêweyeke zincîreyî heta digihîte qutabxanê yanî divetin ev hemî ye yê harîkar bin da ku li qutabxanê bête cihînan. Bi derece êk jimara zora yanî ke êk ji arêşên me ev e ket xwendinê jimara zora qutabiya id êk pol de ekîd ev e kartêkirinê diketin. Jimara zora qutabiya id êk dibêjin mehel de yanî ku dibite eger hindê ku du dewamî hebîtin ev ê ji dibite eger hindê. Kurtiya demê wan ê yek ji wan egera ye ku em neşin dahinanê bikin. Xaleka dîtir jî bila em ji bîr nekeyin çi dibîtin ew mamosta ew ê hatiye damezrandin belê fêr nebûye. Li berhevkirina akademî bi dirustî nehatiye berhevkirinê. Çi dibîtin wek îsqat ferzek bêtin dersa xwe pêştin wan ku naqilî li melûme bîtin feqet yanî bes ew veguhêzerê yê wê pêzanînê bîtin ji pertûkê bo qutabî ne ku harîkarî wê biketin ka çawa dê mifay ji wergirîtin an ku em dibêjin întîqar efer teellum yanî ew tişt dê li qutabxanê fêr bî dişêtin jiyana xwe rojane de. Hela mamosta rêgirin in bo dahênana qutabî nahêlan qutabî baxivit azadiyekê nadinê. Belê Doktor Aran tu gelek bi xêr hatê ser çava. Bernameyê me yê bi dumahîk têtin û te gele zehmet kêşa û spasiya te dikîn bo van pêzanînêt baş û rind û ciwan. Belê bînêrêt hêja vê çendê em diên dumahîka vê xelekê ji bernameyê Omêd heta hefteyek dî bigehîn yek bimîn xêr û selamet.